Cudî dema te xweş be. Mijara te û hêvîdar weke hev bû. Em dixwazin li wê dekê jî germahiya xelkên bajarê Qamişlo bibînin. Bi çi rengî nêz dibin, alîkariyên çawa didin. Her wiha wê riyek çawa were vekirin ji aliyê kê de heta ku ev alîkarî herin rêkirin ji bona kê xelkên Swêdayê kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe dema her bûyerek li deverekê çêdibe ango yanî bûyerek tê serê xelkê mirov ji dema erdhêjê bigire hetanî bi roja îro çi bajarên Sûriyê be çi ku her dûrbûna wê jî heye qutbûn jî heye di aliyê civakbûnê wan de lê dîsa jî dîminin xelkên Sûrî alîkariya hevdu dikin ev yek jî di dema erdhêjê de hate diyarkirin ku Hem Heyva Sor a Kurd bigire, hem Însiyatîfa Gel bigire, hew jî kesên kesayetên serbixwe bigire ku hemû alîkarî ji xelkên ku bûyer hatin serê wan ji wan re şandin. Herî dawî jî bûyerên ku li perava Sûriyê çêbûnî jî wek em bêjin xelkê jî alîkarî kir lê Heyva Sor jî wek însiyatîfekê da destpêkirin wê demê dikaribûn di defayekê de an mirov bêje hezar yanî erebeyan bişînin da ku li wê derê alîkariyê bikin. Vê carê jî wan hewl da ku careke din sê hezarê din jî rê bikin alîkarî lê mixabin ji ber rewşa ewlekariyê ku niha xirab bûye wan nikaribû niha alîkariya wan hazir e hetanî Tebqayê jî çû lê ji ber rewşa ewlekariyê li wê derê sekinîn û vegeriyan. Ew hewl didin vê alîkariyê bigihînin xelkên ku zerar di vê derê de didin ji ber ku di nava êrişên ku çêdibin herî zêde xelk di van deveran de zerarê dibîne bi taybet malbat zerarê dibînin, zarok zerarê dibînin. Ji ber wê yanî ji madeyên xwarinê bigire heyanî paqijiyê heyanî şîrên zarokan di gelek deveran de alîkar in. Heyva Sor dîsa amadekarî kir ku vê alîkariyê rê bike lê niha ji ber ewlekariyê ev alîkarî sekiniye. Ez niha dixwazim bêhtir ji Mîdya Xanim pirs bikim ku bi xwe jî endama Ofîsa Ragihandinê ya Heyva Sor e. Ez ji wê bipirsim zêdetir agahiyên di vê derbarê de. Dema te xweş be. Dem baş serçava. Em dixwazin yek tê ji me re behsa va alîkariyana bikî. We got yanî defeya yekê we şand. Îro roj hûn dixwazin dîsa alîkariyê destê alîkariyê bigihînin. Ew astengiyên ku çêdibin çi ye? Çima ew alîkariyên heta niha negihîştine? Bi rastî em wek Heyva Sor a Kurd carekê jî di vê rewşê de me Alîkarî rê kir aliyê Sahlê Sûrî ji bo alîkariya mirovahî ji xwe em sazîk Heyva Sor a Kurd em bi navê mirovahiyê em kar dikin em hewl didin xwe bigihînin heme cihê ku zarer giyayê dê wa însan însanê ku di rewşa şer de zehmet alîkarî ji war bê kirin em hewl didin bigihînin wan însana em bibin destek em bibin alîkar gora karê xwe gora pîvanê karê me. Lê bi rastî wek sahil me carekê hezar selik rê kiribûn, selikê xwarinê. Min şaş gotibû. Erê, rast e. Lê ev cara didwa jî bi rastî piştî şewata ku çêbûyî li aliyê sahil, wek hûn dizanin jî her kesî dît çiqas mirovê li wir, însanê li wir zehmetî dîtin, êş kişandin, zerer dîtin. Di rewşa şer de, him rewşa şewatê de ewqas astengî hatin pêşiya wa di aliyê pêdivî. Zehmetkirina zehmetiya pê yanî bidestxistina va pêdiviya. Me jî dixwest wek Heyva Sor Kurd em alîkar bin bi wan însanan re, gelê me yê Sûrî li her derê ew jî beşek jê bû. Bi rastî ev cara di dua me dixwest em xwe bigihînin wa di riya 3000 selik re yanî cuda cuda cure cureyê xwarinê tê de bûn. Bi sê şahînê mezin Me hewl da em gihiştin heta aliyê Reqayê jî lê bi rastî wek erênî ji aliyê Wîzareta Karûbarê Civakî ya Şamê hat dayîn lê ji sedema rewşa dawî ya derket a ewlehiyê zehmet bû em xwe bigihînin wir. Ji ber vê na jî wek erêniya dawî ku em derbas bin di aliyê ewlehiyê bi taybet de zehmet bû ji ber wê na jî me hinekî paş ve xist. Em dîsa hazir in, em dîsa amade ne. Lê hinekî rewş aram bibe, ewle bibe ku em karîbin di riyekê aram van pêdiviya bigihînin wan însana. Yanî ême bêtirê em dixwazin bi rewşekî ewle û aram ew ew bigihînin destê wan însana bi rewşekî ku ew belavkirin. Destê xwe wan belav dikin. Em dixwazin bi dest belav bikin, bi rastî em bigê nas bikin gihiştî cihê ku em dixwazin însanê ku bi rastî hewcedar in, ê ku zerar dîtine, ê ku niha êşiyê dikişînin. Wek din jî em bêjin niha di aliyê dema ku wan digihînin ber destê wan ew xelkên wê derê çawa pêşwazî dikin, kêfxweşiya wan yanî kes ne ku berê em bêjin herêma me ji aliyê kesî ve nedihat qebûlkirin. Lê dema bûyerek tê serê kesî ew rêveberî ji her kesî re hazir e. Wan bi çi çavî dinêrî, çi digotin? Bi rastî em wek Heyva Sor a Kurd em her tim dilsoz in û em dixwazin xwe bigihînin her însanekî li Sûriyê bi taybet ji xwe. Bi rastî em me dixwest em di rewşekê baştir û xweştir em xwe bigihînin wan însanan, em zêdetir têkilî çê bibin. Lê di rewşê şer de wilo derket yanî di vê rewşê de em mecbûr bin xwe bigihînin wir. Em me nedixwest em di rewşek wilo di wan însanan jî bibînin. Zehmetiyê gelekî dikişînin, êşê gelekî dikişînin, alîkarî gelek ji wan lazim e, xizmet lazim e. Ew jî bi dilekî fireh me qebûl dikin, spasî dikirin. Bi rastî dixwestin zêdetir em hevdu nas bikin. Em hazir in wek Heyva Sor a Kurd çi çi bikeve ser milê me de wek aliyê mirovahî însanî em carkî jî hazir in. Ji bo kê bi bela bibe yanî. Niha vê di aliyê madeyên xwarinî û paqijî û zaroka wan de, di aliyê tenduristî de jî Ti gav avîtin tiştek we ji bo wan pêşkêş kir. Em dizanin herêma me jî rewş çawa ye û di aliyê tenduristî de kêm tişt digihêjin. Lê tişta ku ji dest we derket. Bi rastî di aliyê meseleyê şewatê ji xwe em ê çûbana piştî vê şewata dawî ku li aliyê sahil çêbûbû bêtirê wê pêdiviyê ku pêwîst ew bûn xwarin Cihê ku însana zerar dîtî di wir de em bêjin xwarin esasî bû yanî bêtirê wê ne meselen rewşek şer bû em em di vî alî jî de hazir bûn di wî alî jî de hazirtiyê me hebûn lê bêtirê wê me dixwest em vê alî selkê xwarinê em bigihînin wa heta ji me bê însanê ku gelekî zerer dîtine gelekî tedayî dîtine. Rewş lawaz yanî xerab yanî li wê dekê zehmet e. Însan di rewşa şer de û di rewşa taybet şewatek ew qas mezin li wir çêbû gelekî rewş xerab bû. Me dixwest em li kêleka wan însana bin di vê rewşê de. Ez pirsa dawî jî ji te bikim. Ji xwe niha bûyerên ku li Swêdê jî çêbûne, Rêveberiya Xweser jî got heger korîdorekî mirovî were vekirin ew dixwazin alîkariyê pêşkêş bikin. Wek heyva sor winê jî Ber bi wî alî ve herin ya alîkariyê bişînin. Ti projeyên bi vî rengî hene? Bi rastî ji xwe em got em her dem yanî amade ne û em hazir in ji bo desteka alîkariya mirovahî ji bo însana. Lê heta ku rewş hinekî zelal nebe, ewle nebe, rê ku em karibin bi rastî wan pêdiviya bigihînin destê wan însana çênebe wê zehmet bi ji me re. Lê em hazir in. Çawa ku hinekî rewş guncav bû em Rast in em karin xwe bigihînin wan însanan. Gelek spas dikin ji bo te û Spas ji bo we, ji bo Ronahî TV spas dikim. Belê a rast ez wê agahiyê sererast bikim bi sê şehneyên mezin bi yanî derdora hezar kertonên ku ji bo hemû madeyên xwarinê tê de hene hatibûn hazirkirin weke em bêjin cara yekemîn şandibûn aliyê peravê. Wan sê hezarê dî jî hazir kir ku hewl da wê jî bigihînin lê ji ber mîvana me jî got ji ber rewşa ewlekariyê hinekî Ew niha sekînî mane lê dîsa jî çawa ku rê vebe di aliyê ewlekariyê de baş bibe, ew dixwazin bi destê xwe vê alîkariyê bigihînin xelkê ji bona ku rastî jî kesên ku pêdivîya wan pê heye alîkariyê werbigirin. Bi rastî jî yanî ji xwe du roj berê jî salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû. Ev 13 sal in xelkên Rojavayê Kurdistanê di nava şer de ne, di nava krîza aborî de ne. Her çiqasî êriş li ser wê jî hatin kirin lê tu kesî destê alîkariyê negihande wan. Bi xwe xwe bi aliyê kooperatîfan de, di aliyê avakirina kargehan de, di aliyê projeyên aborî de dikaribûn li ser lingê xwe bimînin. Îro di yanî Sûriyê bi giştî de nimûneya herî mezin e ku di nava vî şerî de bi her awayî xwe bi rêxistin kiriye, aboriya xwe jî gihandiye asteke baş. Tu kesî alîkarî nekir lê ew jî îro roj alîkariya her kesî dikin. Bi derfetên xwe yên kêm, bi tiştên ku bi destê xwe ava kirine, çi bûyereke ku tê serê xelkên din deverên Sûriyê, ew hewl didin ku alîkariyê ji bo wan pêşkêş bikin. Bi vî awayî hem xelk, hem kesayetên serbixwe, hem jî heyva sor a Kurd ku bi xwe jî hem di warê tenduristiyê de hem jî di warê alîkariyê de ku xebatên xwe didomîne, di gelek bûyerên bi vî rengî de alîkariyê dike, çi di aliyê tenduristî de pêwîst bike, çi jî di aliyê xwarinê de be, endamên wan hemû dikevin tevgerê. Niha jî tevî ku niha wan alîkarî derbas nekiriye lê li aliyekî din jî dîsa amadekariyan dikin, wan tiştên ku bidin wan hemû hazir dikin da ku rê vebe ew careke din vê alîkariyê bikihînin ber destê wan. Bi vî awayî em dikarin mijarê bi we û temaşevana bidin naskirin. Belê Cudî, em jî hêvî dikin ku di zûtirîn dem de ev alîkarî bigihêje xelkên Swêdayê ji bona kê cihê xwe bigire û pêwîstiya xelkên wê dekê bi taybetî zarok û ji hêla tenduristiyê ve êdî dabîn bike. Gelekî spas ji bona kê te nûçegana me Cudî Elî tu ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.